far vî çaxî ez Lêre li paytextê Tirkiye Enqerê kurseke zimanê Kurdî ku piştî rakirina rewşa Varçe li Enqere yekem kursa niha dest bi kar û xebatên xwe kiriye veke diyar mamoste dersa Kurdî dibêje û xwendekar jî guhdariya vê dersê dikin em ê niha biçine cem mamosta kanê armanca vê kursê çi ye? Mamosta biburin em ê hinek dema ve bigirin armanca ve ji vê kursê çi ye taybetiya vê kursê çi ye? Armanca ve kursê hînkirina zimanê Kurdî ye. Em dixwazin kesên ku bixwazin zimanê xwe baş hîn bibin, ê ku qet nizanibin baş hîn bibin, ê ku hinek jî zanibin pêş de bibin, em alîkariya wan bikin. Ji bo vê yekê ev kurs hatiye amadekirin. Mesela Hejmara van kême lê ew piştî demeke dirêj bi kelecan careke din ji bo fêrbûna zimanê xwe gehiştine hevdû. Zimanê min Kurdî ye. Di vê kursa fêrbûna zimanê Kurdî de dastên cuda cuda xwendekarên Kurd û Tirk hene. Yani ez Kurdî hevê dizanim. Mala xwe de bi dîba xwe kurmancî Kurdî qise dikim. Ama ez hatim vira ez Kurdî xwe zêde dikim. Yani ez dixwazim ku Kurdî daha rin hîn bim. Müzikte çok güzel bağdaşıyor. Kurdî ji bo stranan zimanekî gelek xweş e. Ez çend stranên Kurdî dizanim. Lê weke din qet Kurdî nizanim. Ez dixwazim hêdî hêdî Kurdî fêm bikim û bi Kurdî xeber bidim. Di dema rewşa varta de gelek kursên zimanê Kurdî hatin girtin li Enqerê jî niha yekem kurs ji aliyê Vexfa Rêya Azadiyê ve dest bi karê xwe kir. Armanca me ve Kurdî ku yan jî Kurd insanê ku ne Kurd bin jî. Ê ku dixwazin Kurdî hîn bin ji bo wan imkanekê em pêkitînin. Kurdî ku zimanê xwe nizanin lê dixwazin hîn bin. Yê ku zanin dixwazin pêş ve bibin. Yani hem xwendinê hem nivîsandinê pêş ve bibin. Ji bo wan ev imkanek e. mesela Bi taybetî di dema proseya aştî û çareseriyê de hejmara kursên zimanê Kurdî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê zêde bibûn. nîşan ji te Şewket Erkî, Rûda û Enqera.